Berî du heftiya li taxê Serhildan li Dihokê di encamê şerekê de di navbera çend gencekan de çend kesek bi giranî birîndar bûbûn û ji egerê birîna wî ya dijwar gencekî ji wa berî çend rojayê giyanê xwe ji dest daye û perên vekolînê bo vê bûyerê hatine vekirin û heşt tawanbar sera vê rîdanê hatine destserkirin û nûke vekolîn digel dihête kirin da ku gehne sizayê xwe. Bo demê heşt rojane gencekê dijiyê 16 saliyê de bi navê Zîndan Hecî Mistefa Akinciyê gundê Serûkaniyê li qeza Şêxan hatiye berzekirin. Heta nûke jî yê bê serûşîna û malbata wî jî bi rêka kenalê Badînasat daxwazê ji cihên peywendîdar diket ku çarenivîsê zîndanî bihête diyarkirin. Li qeza Şêxan gencekî temen 16 salî bi navê Zîndan Hecî Mistefa ku akinciyê gundê Serokkaniyê ye, beriya heşt rojan bi merema çona şolê li pêşangehên trombêlan dihête berzekirin û heta niha zîndan î bê serûşîn e. Dayik û babên zîndanî jî daxwaz kirin ji cihên peywendîdar ku çarenivîsê kurê wan zîndanî bihête diyarkirin, çî mirî çî bi saxî. Dîsan ew jî dane diyarkirin ku me çû arîşe digel kesekî nînin. Kurê min mehreze şûr kir. Emrê wî teqrîben 15 heta 16 ye. Yani kurê min hemî êvariya saet 5 5 û nîv dê biştê bab ev ez hat me ve. Hema mabeyna şari'ê û mehrezê teqrîben 30 mîtir hebû. Hema kurê min mabeyna û her dika kurê min inday bî. Dawa hikûmeta herêmê kem îlacekê bom biket. Ez memnûnê hikûmeta herêmê me. Bes tiştek min zanî miryanî, saxî, bes cabek daba min. Xwedê min erdek nêna. Ne mukafhe, ne aşayîs, ne şortê, erdek min nehêla. Hecî çi erdê bi çimê cê wela diyar nî. Hêvî û umêdê me ew e kurên bê te bi xêr û silamet çi sax bî çi mirî bîtin. Kurê min ê baş bûyê, bê gazinde bûyê, bê zerer bû. Çi xerabî negihandiye kesê. Û em hez kein her kesekî bizanît ku peywendî babeyî biketin, ku cewabekî sualekî bidene me ve heşt roj heft roj em bê hêvî ne. Ji layê xwe ve Raîd Hêmen Silêman berpirsê ragandina polîsên Dihokê wisa behsa berzebûna zîndanî diket û dibêjet ku vekolîn di berdewam in li ser windabûna wî. Li 26 yazdeh meha borî sinêlek ji mal derketiye bi navê Zîndan Hecî Mistefa û diyar nîne ka kî ve çûye û bo zanîn mobayîl û nasname digel danînin û perên vekolînê bo vê rîdanê hatine vekirin li dî biryara dadwerî da ku wênê wî bête belavkirin li ser hemî bingehên polîsa û xalên pişkinînê da ku bizanin ev e kî ve çûye û egerên berzebûna wî çi ne, vekolîna berdewam e li ser vê bûyerê. Nêzîkî heşt rojan e gencekî temen 16 salî ku bi navê Zîndan Hecî li devera Şêxan a Kincî ye. Dema li ser karê xwe beriya heşt rojan hatiye windakirin lê heta niha çû pêzanîn li ser windabûna wî nînin. Hîvî û omêdên dayik û babê wî jî ew e ji hikûmeta Herêma Kurdistanê û bi taybet jî cihên peywendîdar ku çarenivîsê kurê wan bête diyarkirin. Dîsan daxwazî ji xêrxwaza kirin ku her kesekî pêzayînekê li ser kurê wan bizanitin, peywendiyê bi wan biketin da ku careke dî dayik û babên wî bi dîtina wî şad bineve. Ekrem Derwêş, Kanalê Badînan Sat, Qeza Şêxan.